Vekirî her yek karê xwe dizanît û bi rêk û pêkî karê xwe dikin. Ev yeke jî wek min wek mêşa hingvînî min dît her kesek ji aliyê xwe ve di di rêya xwe de bi karê xwe bi ka çi tişt ew jê berpirsyar e ew kar yanî amade bû ku bi kar bînîtin. Her tişt temam bû. Yanî dema me ez wê dizanim ku dema me çi valane derbas dibû. Her tiştekî, her demeke me deqîqeka me wetaya xwe hebû. Tişt yanî vala nederdiket, pir bû. Ji ber wê yekê jî çaxê ji konferansî derbas bûn jî êvariyan ew ê twêjeyî hebûn. Çûn beşdarî twêj dikir, guhdarî tê de dikir. Yan heval li hotêlan pê re danûstandin dikir ser hinde tişta. Pir kesan ji mêj bû hev du nedîtî, bîranînê di xwe digotin yê zarokîniyê yê xerîbiyê tiştê wiha yanî tiştekî pir xweş bû yanî ez nikarim her tiştî bînime ziman bi rastî jî û tiştên din jî çaxê taybetî ev kurdên me yên Sovyetê ji mêj ew koçber bûn ji welatê xwe hind kesa bab û kalên wan çûne. Çaxê em diçûyne bazar em digerhayn mamosta jî bi me re bû. Ew profesor Zerê Yûsif bi me re dihat. Çaxê em diçûn li wêrê li tomargehên wêrê dengê saza kurdî diyar û ew dengê wan bilind dibû stranê kurdî distrîn. Ew ê Zerê digot Hîvî ev e çi ye? Ev e xewneke ez dibînim. Ez li welatê xwe me û dîsa ez guhdariya muzîka kurdî jî dikim. Yanî got ez bawer nakim ez niha li Amedê me û dîsan kurdî heye, saza kurdî heye, zimanê kurdî heye û ez serbest vê dirkê bimeşim. Belê yanî di Rastî bo her kesekî ne ji bo min tu diaxivî jî ji bo her kesekî mîna xewnekê bû weke mamosta aniye ziman. Belê di kolanan de pir rehetî danûstandin bi kurdî ye. Belê û ciyê em çûyînê jî bi rastî jî ez dikarim bêjim ku ev e wekî yanî gihiştina asta civakê ye yanî perwerdekîna civakê ye. Yanî min pir rêzgirtin dît li wê dirkê. Bi taybetî ev ciwanên me belkî mamosta jî bînîtin. Yanî ciwan pir di xizmetê de bûn, her tiştê bû amade bû. Yanî min rêzgirtinek, rûmet rûmetgirtinek ew ji wan girt. Yanî ez dibêjim ku ev e jî ku civaka me perwerdekê baş hatiye perwerdekirin. Astê wê berew pêş çûye. Ev e jî bingehek e ji bo pêşdaçûna civaka me. Eger civak pêş de çû bêguman gel jî netewe jî berf armancê xwe diçe. Belê rast e. Belê mamoste. Bandorek li ser te hişt. Yanî hêvî got yanî em ketin kolanan, di kolanan de stranên kurdî me godar dikir, danûstandinên kurdî, kesên ku yanî em bêjin yanî saziya wan heye an jî em bêjin dezgehê wan heye. Wek em bêjin sûkê em bêjin yanî herî zêde yanî kurdî danûstandin, guhdarkirina stranên kurdî em bêjin yanî çawa bandorek çawa li ser we kir? Bi rastî ji wê hêlê de ez gelek şa bûm yanî gelek dihat gotin ku êdî zimanê kurdî li wir nayê bikaranîn ew hineka digot nav tê bikaranîn û yanî em bêjin spekulasyon hebûn hineka wisa digot hineka wisa digot. Rast e gava mirov hevdûn gava nas nakin belê tirkî tê bihîstin lê tiştê gelek ku li xweşiya min çû ew bû hema tu bi kê re gava te bi kurdî dest pê dikir û tu diaxivî bersiv dida nedigot ez nizanim ya nizanim çi. Bi rastî ev tişt hem li Li aşxaneya, hem li hotêlê, hem li li cihê firoşgehan, hem li cihê em çûn sûka Qumciya li wa derê, em çûn di ber camiya mezin re derbas bûn, çarşiya Şewitî, ber Mêrg Ehmedî çûn, Derya Mêrdînê wê de çûn, çûn Kerevansarayê. Li ku derê bû, em diketin ku derê jî bi rastî gava me dest bi kurdî me bi kurdî em diaxivîn yekser bersiv didan. Ev jî tiştekî Gelek gelek ew bû ku ev şar şarê kurda ye hemû kurd in ku tişt ew e yanî min nedît kesekî de ku ez nizanim ya tiştekî wisa. Tiştê din ku gelek bala min kişand bi rastî Amediyan rûyê wan rûyê wan bi rastî min gava temaşe dikir min digot hema ev kes ji gundê tenîşta min e ji cihê ku ez jê hatime bi rastî gelek dişibihên hev de gelek gelek dişibihên hev de yanî tiştekî ji min re ewqas balkêş bû heya min ji yekî re got min got Xwedê hema dibêjim tu tu dijibî pismamê min. Yê din min digot hema tu wek ji tenîşta gundê me ye. Bi rastî ew jî tê xuyakirin ku kurd yanê hevîrê wan yek e, ji yek ew ê pê ew bûne, gişt merivê hev din e, sînor di wir hatine kişandin. Tiştekî din ez dixwazim bibêm û hesta belkî here here xweş di jiyana min de bû, min ji hevalên me re jî got bi rastî. Ew jî ew bû ku gava em çûn ba kekê birêz Osman Baydemîr. Mijara vê jî ew e ku em niha her du endamên desteya Navenda Pena Kurd in. Ji projeyeke me heye ji sala 1998 de em li pey ne. Ji wê hingê de em dixwazin ku li li Amedê konferanseke navneteweyî di bin siya UNESCO de û pena navneteweyî de Navenda Pena Kurd û Navenda Pena Tirk vê konferansê pêk tînin, piştgiriya pena navneteweyî û UNESCO. UNESCO saziya çandê ya Neteweyên Yekbûyî ye. Ev proje jî niha ketiye jiyanê ku em dixwazin wek me xwest jî me xwest em di roja Newrozê de pêk bînin. Yanî ev mêvanên me ji seranserê cîhanê wê serokê Pena Navneteweyî jî beşdar bibe. Em ê van hemûya. War bibin herin meydana Newrozê û li wir wê peyamekê bidin. Ew ê xwendin. Ja ji bo amadekirina vê em çûn ba kekê Osman Baydemîr û niha tiştê ku ez bêjim ku tiştê ku bi rastî gelek gelek ez pê xweş kêfxweş bûm. Cara pêşî bû di serayeke fermî de, serayê dibêjin Almanî Rathaus, di serayê de bû. Em derbas bûn. Em diaxivîn bi kurdî bû, bi kurdî bû, em çûn gelek dûr bû bi rastî rêya me heya em gihîştin oda kekê Osman. Lê hemû bi kurdî bû, heya sekretêra wî jî hat em pêşwazî kirin, ew jî bi kurdî axivî. Kekê Osman hat ew jî kurdî axivî, ya min got ji vê xweştir tiştekî wisa qet tune. Bi rastî hemû ji jêr heya bi jor giştik bi kurdî diaxivin. Yanê ev şar mirov pê hest dike, dibîne ku şar şarê kurda ye, bajarê kurda ye, warê me ye, cihê me ye û em bi wê jî gelek serbilind in. Bi rastî gavan pêşwazî jî kirin. Em li ser mijara konferansê jî axivîn. Konferansa ku di Newrozê de pêk bê. Yanî hin tiştên biçûk mabûn. Her û her hevalên li wir, Kekê Sadat Yurtaş, Komîteyek me heye, ew jî tê de ye, hevalekekê Yûnis û hin hevalê dî tê de ne, va tiştên hin hûr ew dikin. Em li ser mesela ew ê axivîn organîzasyonê û hinek ew arîkariyê bidin û me got bi xwe pişta me serê me bi we bilind e û pişta me bi we xurt e, hûn arîkariyê bidin. Bi rastî jî qet kêmasî nekir camêr. Gelek camêr got çi ji destê me bê em ê bikin ku ev konferans bi rêk û pêk bi ser keve û em hêvîdar in jî bi rêk û pêk bi ser keve. Kekê Osman yekser di cî de got ku ez te ji televîzyonê nas dikim. Ew jî yanî hesteke gelek. Te jî bigotin ez jî we televîzyonê de dibînim. Bi rastî ne ew tenê yanî gelek kesê dî jî yanî vê televîzyonê jî hinekê wisa kiriye ku belê em ew hema li cadê jî li kolana jî gava em dimeşiyan hineka Ew dibû axaftin çê dibû dibû te me nas dikin bi rastî enê. Yanî ew jî eweke xweş bû bi rastî. Ewa ku ewa kurdewarî, jiyana kurdewarî çawa hezkirina xwe çi bû bi xwe digot tu li ser folklorê tu diaxivî derdikî gelek xweş e, gelek bi wan jî xweş bû. Tiştên wisa gelek bi rastî me re derbas bûn. Gava em diçûn hema cihê cihê xwarinê jî baş hatibû organîzekirin ji aliyê ewê de hene bon dabûn mêvanan û gelek aşxane li bajêr hene tu dikarî biçiya kîjanê tu biçî. Tu bon tu xwarina xwe dixî bon didî wan derbas dibê ew dikê yanê mêvandariyeke gelek gelek baş û em careke din di vî cihî de spas dikin bi rastî ê ku organîze kiribûn û Şaredariya Amedê bi giştî ku ev ewqas mêvandarî ji me re kirin em gelek gelek spas dikin. Min jî ez ne min nedixwest ez têkevim navberê du telefonê me hene. Telefon dîsa Erê em telefona xwe jî bigirin ji Almanya û ji Îzmîrê ji Tirkiye. Roj baş. Roj baş hevala Zekiya. Kerem kin em we guhdar bikin. Belê. Bi rastî ez mêv ez her du mêvanê te jî va ew dikim silav wan wa dikim û ez dibêjim ez serkeftinê ji wan re dixwazim û ez konferansê zimanê kurdî li Amedê Ez li gelê Kurd pîroz dikim. Bi rastî jî gavekî dîrokî ye. Em yanî em her demê em wê qehremaniya gelê Kurd em dixwazin pêş de herê ew zimanê bi nirx û bi dîrok em divin ew ziman dîsa vejenê ew tengasî û ew û tadadî ser zimanê me hatî kirin, me divê ew qedexekirin û ew ser rabê, me divê gelê Kurd dîsa wek gelê jiyanê bi dîroka xwe û bi kulturê xwe ve serbest bijî. Em dixwazin bi rastî jî kekê Mistefa mamosta anî ziman, me diviya yanî yanî bersiva Min pirsyarek hebî min ê bersiv bide ewî cewab da, me divê saziyê navnetewî yê yê dinyayê de wek UNICEF. Ser meseleta zimanê kurdî bisekinin û em li xelkê bidin naskirin û zimanê me jî dolemend e, zimanê me jî em jî temsîla em 40 milyon kurd in, em jî zimanê me pir dolemend e di hemî hêlê de, di hêlê edebiyatê de, di hêlê meselen şanoyê de, hêlê tiyatroyê de, helbestê de zimanekî pir xurt e, me divê ew ziman jî nêv alemê de serbest bibe û ew ziman zimanê 40 milyonê gelê Kurd her her Kurdek dikarê wî zimanî xwe bînê yanî nefsa xwe bînê ziman. Belê hekî pirsyarekê te jî hebe hevalê Zekî em dikarin bersiv bidin yê mêvana jî. Em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te. Spas Em baş. silavê xwe rêzê xwe ji te re pêşkêş dikin. Roj baş. Roj baş were jî. Oxir be. Serçava ji Îzmir telefon heye. Roj baş. Roj baş hevala Zekiya. Hûn çawa ne? Canê we sax bî, silametiya we divêm. Min biborîne ji ber min nedixwest ez têkevim navber de. Hûn pir zêdetir li ser xetê man. Belê, spas dikim tiştek nabe. Kerem ke em tilek were bikin. Dixwazim bîna her cara Sebahedîn Demir hefteya din jî şav û nas dikin. Serçava. Dîsa dixwazim hestê xwe bînim ziman. Kerem ke. Berî selam û rêzê xwe ji bo yê mêvanê te yê hêjayî dikim û selam û rêzê xwe ji bo yê serokê netewî û gelê Kurd û Kurdistanê dikim, selam û rêz li jiyana bi rûmet û mirovî be. Lê bi gora dîtina min em gelê Kurd di warê tekoşîna çand û huner û wêja Kurdî de pêş ketibin jî, mixabîn hê jî zimanê netewa Kurdî di bin xeterekî pir mezin û giran de ye. Dikarim mînakekî ewha bidim. Belê. Berê gelê Kurd di bin bandora feodalîzmê de bû. Dihat pelxandin, dihat talankirin. Lê dîsa di herêma xwe de jiyan dibûna. Têkiliya wan û gelê biyanî zêde tevlê hev nedibûn û zimanê zikmakî diaxifîna. Heta ne mumkun bû ku bi zimanê biyanî hîn bibûna. Lê di van salê dawî de bi koçberiyê re şiyarî pêş ketibe jî lê ziman her diçe asîmîle dibe. Ev mijarekî pir giring e wate û dawiya sebeban jî bi telefonê nikan bînim ziman, dîsa wek her caran bi şe'rekî xwe divê dawî bînim û bi taybetî li mamoste Mistefa Reşîd selam dikim û pirtûke min bi kurdî helbestê evîn û welatparêzî siyasî amade ye. Ji bo weşana wî çand dikarin alîkarî bidin min û şîretê wan ji bo min çi ye? Eke destûra we heye ez hema wiha şe'rekî xwe bi kurdî bînim ziman. Belê, kerem ke. Min dixwest jiyan bûma di helbestan de, lê ne nefiyê welatê xwe û diljar bûma. Barana hûrik hûrik ku dibarê, min dixwest wî demê ji dayika xwe re li ber roniya findê bibûma. Min dixwest jiyan bûma di kilaman de, lê tiştekî ji kesî nexwesta, di rojekî bihara germ û xweş de Min dixwest mezin bibûma ez. Lê ne bi leyîskan di nav destê rastiyê de. Min dixwest jiyan bûma di çîrokan de. Ne bi tirs û xofa cin û kapûzan ku tê erdê şirîn şirîn tîneyê berfê. Min dixwest jiyan bûma ez di nav torekî ezîz de ku hatiye girêdan. Min dixwest jiyan bûma di nav hêviyan de. Ku stêrê min nepalîna bi rûyê min de, dipalin di nav belgê zer de. Min dixwest bimirim wî demê ku di navenda xezana xezanekî de kovan bida. Min dixwest jiyan bûma di nav destan de bi lehengekî mînak bûma. Car Şêx Seîdê Pîran, car Dêrsima Seyîd Riza bûma. Min dixwest di ser text û payê dewleta xwe bûma. Lê ku min ji ser da tînê xarê ne birayê min bûna. Ez ev selam û rêz ji boy te û mêvanê te yê hêjayî û ji boy gelê Kurd û Kurdistanê her bijî Kurdistan, her bijî gelê Kurd, her bijî mirovayî û dahatiya cîhanê bi şaristanî. Gav selam û rêz li mamosteyê hêjan pir selam dikim destî û rast nûsim roj baş mînûs xweş xweşî. Roj baş were jî. Em jî gelek şa bûn gelek kêfxweş bûn. Silav û rêzê xwe em pêşkêş dikin roj baş. Belê çend deqeyê me mane ez binêrim wisa derdora deh deqe maye dosê herî dawî ez nadim weşandin dosê tenduristê ez karim sibê bidim weşandin. Belê bi taybetî yanî li ser yanî ev xalên ku di konferansa de hatine zelalkirin yanî siyaset ango em bêjin yanî polîtîkaya Tirkiye yanî derbarê em bêjin zimanê me de zimanê kurdî de yanî tê gotin ku yanî zimankujiyê dike. Yanî ev xal xalek pir girîng e, sereke ye. Kesên ku bi rêya telefon jî beşdar bûn nêrîna xwe anîn. Yanî ew jî dibêjin yanî zimanê kurdî hîn jî di xeterê de ye. Gelo çima? Yanî bi çi rengî yanî em karin yanî ev xeterî pêşiya wî em karin bigirin? Yanî di biryara ne jî heye erê kerem ke. Erê ez dikarim pê bersiv bidem ku ev Ev tişt ku li ser çand û ziman û kultura kurdî tête meşandin ne nuh e. Yanî bi dirêjiya dîrokê de ye ku her welatê em ji aliyê wê ve hatîne bindestkirin ku mihawle kiriye zimanê me kete tunebûn biket yanî nehêlîtin. Helbestvanê me yê klasîk Melayê Cizîrî beriya 300 400 salan dibêjî ger lu'lu'ê ji nezmê tu dixwazî were şi'rê melê bibîn bi şîrazî te çi hacet. Yanî berî 300 400 sala wesa bûye ku Cizîrî digel Hafizê Şîrazî hev çaxî nekbûne, bi hev re helbest nivîsandîne. Lê wî dîtiye Kurdê me zêdetir beriv xwendina Farisî şûye yanî helbestê wî xwendîne. Ji ber hindê Melayê Cizîrî dibêjîtin werin şi'rê Melê bibîn bi Şîrazî te çi hacet. Bêjîtin heke we divê hûn dirr û mercan û lûlûa bibînin tiştê herê ciwan peyvê herê ciwan yê di şi'rê Melayê de hene. Hewce nake hûn biçin Şi'rê Şîrazî bixwînin. Ji bo vê yekê jî ez min dixwast bêjim ku ez ji bo gelê xwe dibêjim, ji bo netewa Kurd dibêjim. Ji bilî wê yekê ku em dibêjin dewleta Tirk zimanê me qedexe kiriye û înkar kiriye û çend salan heyt em pê bixwîn. Û ez dibêjim yanî lidarxistina konferansên wiha jî heke hêşta yanî zêdetir bi dehan konferansên wiha bihêne lidarxistin lê xwedîkirin xwedîbûn lê lê nederkeve, gel xwe xwe li wî zimanî ne xwedî derkeve, ez dibêjim çi wateya xwe nebe û çi encama jî nagirît. Ji ber vê yekê ez dibêjim bila peyvên Cizîrî, ew di rûmercan, yanî peyvê kurdî, wişên kurdî ez dixwazim di her maleka kurd de bîtin. Her malbateka kurd bila dibistanek bî ji bo zarûyê wî û her kesekî kurd dî bab bila Mamostayê zarûyê xwe bin bi bi kurdayetî bi zimanê kurdiyê şirîn zarûyê xwe perwerde bikin. Niha em tehlûkê di kîrê de dibînîn ji ber ku niha yên mezin yanî emrê wan şêst heftê sal belku ew hind kurdiya wan ma bêt yanî ya di pêş de. Bes niha em bînîn bi taybetî ev kurdê me yê bakur li ji derveyî welat jî ne bi tenê li welat zarûyê wan tu dibînî kurdiyê neaxivin. Ciwanê wan bi tu her rêketiya ciwanan kurdiyê nizanin. Tu bêjî bêjî ez kurdiyê nizanim. Bi rastî jî tehlûke tu êrê de ye ji ber ku zarû ciwan ew in ku pêşe rojê geş dikin. Rast e. Eger ev neslê kevin çû yê nû bihêt ewan jî kurdî nezanî, bêguman ev zimanê kurdî berew min nediçîtin. Ji ber vê yekê bila em her tim nebêjin dewleta Tirko hû kiriye, dijminê me hû kiriye, sûc li me bi xwe ye jî. Pêwîst e em beriya her tiştî rexnê li xwe bikin. Her yek di mala xwe de, li ciyê xwe, di ciyê kare de, di saziyên kurdî de li zimanê xwe xwedî derkevî, zimanê xwe bi kar bînîtin. Ev yeke ez dibêjim çend yanî mirov bizanî zêdetir ku zimanê kurdî hatiye perçiqandin, binpêkirin, hatiye tunebûn. Ez dibêm zêdetir pêwîst e li hember wê mirov derbikevî, zêdetir mirov ser zimanê xwe berdewam biketin û bêxîte jiyanê. Yanî ez dibêjim ku rexna min li gelê me jî heye. Pêwîst e zêdetir li ne hema çi konferansek li wê dirkê li Amedê kir pêlin ev konferans heta konferansekê dî çêdibît. Min li wê dirkê jî min di axiftina xwe de min ev yeke jî anî ziman. Min gotî bila her yek mala xwe de dibistanekê ava ke, her yek bîte mamostayê zarûyê xwe, bila ew dir û mercan û lûlû yê Cizîrî û Xanî û yê helbestvanê nuha bila mala her yekê de bît. Bila her yek wan dir û mercana dewlemend bibîtin. Belê. Belê. Di konferansê de daxwazên ku yanî Bi rêya daxuyaniyê hatin belavkirin jî li wê dira de jî dinivîsêne, divê hemû kurd û saziyên kurd bi zimanê xwe yanî di her awayî de yanî bi kar bîne. Ev tê gotin. Lê yanî ev xeterbûn ne tenê em bêjin kesên ku desthilatdar in, desthilatdariya em bêjin Kurdistanê dike. Yanî Hêvî jî got, hevala Hêvî jî got, yanî bi taybetî yanî malbatên me jî nifşî nû. Ê ku bi taybetî li derveyê welat dijîn, yanî ne li Kurdistanê, me sime jî kesên ku li Kurdistanê dijîn, yanî ez jî piraniya wan nas dikim û hûn bi xwe jî dibînin, yanî bi zimanê xwe dizanin, yanî zimanê xwe dizanin, diaxivin. Dibe ku yanî xwendin nivîsandina wan tune be, lê belê zimanê xwe dizanin yanî diaxivin. Lê kesên ku li derveyê welat dijîn em bêjin pir nifşên nû, ciwanên nû hene. Mînak em bêjin Yekîtiya Xwendevanên Kurdistan rast e. Xalek girîng e. Yekîtiya Xwendevanên Kurdistan navê xwe bi kurdî ye lê belê pir kêm. Nava rukn e. Kesên ku yanî nav de kar dikin di vê xebatê de ne kurdî dizanin. Belê. Divê tiştek ji me re xuya be bi rastî. Niha rewşa jiyanê bi giştî li seranserê cîhanê hatiye guhertin. Niha em nebêjin erê li welat bi kurdî diaxivin, di malbatê de ew li wir jî rewş di xeterê de ye, di talûkê de ye. Çima? Niha berê jiyan ne wisa bû. Di mala de televîzyon tune bûn, dezgehên ragihandinê tune bûn ew tiştana belkî çûn û hatin tune bû. Wê hingê em dibê em dibêjin yanê çiyayên me, çiyayên me wek kelahên me bûn em parastibûn bi hêlekê de bi rastî em li şûn man lê bi hêlekê de jî em kurd man. Lê niha rewş hatiye guhertin. Divê yanê hemû kurd vê vê rastiyê baş zanibin ku dikare eger haya me ji me tune be di demeke kurt de bi rastî kurd ji holê jî rabin winda jî bibin. Eger Li hember vê tiştek tune be. Niha em dibêjin vaye kanalên me yên televîzyonê hene, çar kanalên me yên televîzyonê jî hene, weşanê jî dikin û bandora xwe jî dike, bêguman nayê înkarkirin bandorê dike lê li hember wê, li hember wê ev neteweyên serdest kanalên wan belkî sêqat û çarqat jî hene. Rast e. Tiştên din hene mesela mesela di warê muzîkê de ye, di warê va fîlman de ye, di warê vîdeo de ye, di wa tiştên heye yanî eva êrişek heye, êrişek heye. Eger Kurd li hember vê ewa xwe tune bin, ne amade bin û li gor wê jî nexebitin, bi rastî gelek gelek gengaz e, mumkîn e, xeter heye ku zimanê Kurdî ji holê jî rabe. Yanî ji holê wê hin çawa rabe? Wirde wirde radibe. Heya niha jî Kurd asîmîle dibin ma. Kurd roj bi roj asîmîle dibin. Tu werê li van we çar parçeyên welat ku Kurd lê hene, tu yanê hesab bikî roj bi roj Kurd asîmîle dibin. Erê, hinek ji wan bi bandora tevgera rizgarîxwaza niştimanî bi xwe ew dibin, li xwe hay dibin, yên ku dikevin nav lê hin jî hene Ji ber ku di jiyanê de nayê bikaranîn. Ji ber ku di jiyanê de nayê bikaranîn. Mesela ziman û çand mirov nikare jê bijî, ji ber ku ew jê tune ye. Ew dibe sebeb ku pir kes bêjin ê yanî ji bo çi? Ji bo çi? Yanî dibîne mesele meseleke bi tenê îdealîst in, bi tenê ji bo mesela çand û ziman û der. Lê rast e yanî Tevger di nav bi hemû saziyên xwe divê di destpêkê de ew ziman bi kar bînin. Yanî ev daxwaza ku li wir hatiye kirin li Amedê bi rastî jî di cih de ye. Yanî çawa em xwe beşekî ji vê tevgera rizgarîxwaz dibînin û em di nav saziyên xwe de zimanê xwe bi kar neyînin. Yanî eva dijayetiyeke bi rastî qet nayê ev tişt nayê pejirandin. Ev nakokiyeke mezin e. Ez hêvîdar im ku ev rewş bê guhartin. Min lê hinekê yanê ez gava çûm Amedê niha hêviya min çêbû di nav xwendekarên zanîngehê de eweke gelek baş hebû. Yanê tendês eweke rêçûneke gelek xweş hebû. Bi rastî li ser ziman Baş ew dikirin, radiwestiyan, digotin divêt bi kurdî be. Hineka ji wan yê ku di ajansê de jî kar dikirin hatin min re hevpeyvîn çêkirin. Min li ser vê yekê ez ji wan pirsîm. Gotin li ba me hemû tişt divêt bi kurdî be. Tiştekî din nabe. Heya xortekî ew kir, gazin dikirin digotin yê berpirsyarê me di vir de gelek ew e jî. Gava em di nivîsandina kurdî de bi hinûk û nuxtik û der û ne di cihê xwe de vê ser li ser me ew dikê dibêjin na gerek rast û durist be. Bi rastî yanê ew ew hêvî heye daxwaz jî daxwaz jî di nav xorta de gelek xurt e. Naxwazin ew bibin. Min gelek xortên ji Farqînê û ji herêmê di jî li wa derê nas kirin ku xwendekarên zanîngehê bûn bi gelek bi awayekî gelek zelal û ew li pêy li pêy vê şopê bûn dizanin rewş çi ye. Lê gaziya ev hevalê me ku ji ji Îzmîrê telefon kir bi rastî jî ew jî tê xuyakirin, dizane, dibîne ku çawa. Rewş dixe ew ê daye, rewş xirab e. Ew gaziya wî, ew helbesta wî xwendiye. Eger deqak hebe ji ber ku got ez çawa bikim em alîkariya wî bikin, bila ji kerema xwe pêwendiyê me re bike. Malpera Pena Kurd heye, www nuxtik pen xêzik kurd nuxtik org. Bila ji kerema xwe di wir de temaşe bike, e-mail hene, bila helbestên xwe ji me re bişîne, em ê belav bikin û eger dîwana xwe jî hebe, em ê hewl bidin bigihînin cihên ku bikaribin dîwanê çap bikin û bibe pirtûk înşallah di dua rojê de. Belê. Em jî gihîştin dawiya bernama xwe, lê bêrî ku em dawî bikin wisa bi kurtasî bernama we wek Pena Kurd di pêşerojê de ew ê çi be ji bilî Çûbûna Amedê em bêjin di Newrozê de hûn ê li wê dira civînek li dar bixin. Ji bilî wê yanî kîjan proje, kîjan bername we danî pêşiya xwe wisa bi kurtasî hûn karin ji me re erê. Belê wek mamosta jî nuha aniye ziman ez dikarim bêjim Pena Kurd saziyeke nêvnetewî ye, saziyeke ez dibêjim gelê Kurd pir sazî hene. Belku li hind sazî girêdayî hind aliyan e, hind aliyên siyasî ne. Lê ez dikarim bêjim saziya Kurd, Pena Kurd saziyeka nêvnetewî pir giring e. Ya bêlayen e, bi tenê roşinbîrê Kurd tê de dikare her tiştê xwe bi rêya çanda xwe, kultura xwe, zimanê xwe xwe bigihîne navnetewî û her tiştê gelê Kurd bi rêyeka şaristaniyetî bide xuyakirin. Ji ber vê yekê jî yanî armancê me pir in ne bi tenê ji bo parçeka Kurdistanê lê ji bo netewa Kurd hemûya em ka çi tişt me daye li pêşiya xwe em dikeyn têxîne rojevê û em wek armanc em kar tînîn. Ji bo planê me ku ez bi kurtahî serbixwe me ku mamosta jî aniye ziman ku di Newroza 2005 an de em ê biçîne Amedê. Li wê dirkê hind kesên biyanî jî bi me re tên. Di wê dirkê jî re me plan çêkiriye ku beriya demekê me têkelî bi hikûmetên başûr re kiriye ya herêma Hewlêr û Silêmaniyê de. Wezîrê Roşinbîrî berêz Samî Şoreş ji herêma Hewlêrê û berêz Feteh Zaxoyî jî Wezîrê Roşinbîrî ji herêma Silêmaniyê. Me daxwaza me bû şandibûn ku me dawetî wêrê bikin. Wan bersiva me daye. Wek plan me çêkiriye me got em ê di rêya Amedê jî re biçîn, em ê rojê xwe li wêrê jî bînîn ziman û hevalên xwe li Kurdistanê pê bideyne nasandin û ji wêrê biçîne Dihûkê du roja li wir bîn bi roşinbîra û parêzgera û kesatiyê di Kurd re niyasîniyê bikeyn û gelê xwe pan deyne nasîn û du roja biçîne Hewlêrê jî û biçîne Silêmaniyê jî wêrê jî peywendiya çêkin di navbera roşinbîrî de û zêdetir em bikaribin belku bîrûyên xwe yan şaxên penê Kurd jî li wêrê de bimezrînîn ku da zêdetir xebata pena Kurd netewî be û navnetewî be û zêdetir berhemê me baştir be. Belê em gelek spas dikin Hêvî, hevala Hêvî. Em ji bo xebata we, ji bo kar û karên we di pêşerojê de serkeftin dixwazin. Her wiha ji bo we jî mamoste. Belê gelek spas. Kar û xebata we de serkeftin be lê belê dema ku yanî çûbûna we li Amedê li dar ket û her wiha derbasî başûr hûn bûn serî sed gerek hûn beşdarî bernama Roj Baş Kurdistan bibin ji bîr nekin li gorî wê em amadekariya xwe bikin. Belê em dîsa gelek kêfxweş bûn. Gelek spas dikin bi hatina we bi beşdarabûna we. Em jî pir spasiya te dikin ku te em hêvanî kirîn ji bo vî bernameyê hêvîdar im her serketî bî di kar û xebatên xwe de. Gelek sax bin saxiya we. Belê temaşevan gotine te yê mamoste ya dawiyê. Nemaye baş e bila temaşe. Bêje silav bike tenê. Ê baş e. Eger wisa be dawiyê de ji bo hemû temaşevanan ji bo hemû guhdaran hemû ê ku niha vê bernameyê dişopînin em rêz û silavê xwe dişînin û spas dikin. Bi rastî gelek xweş bû û ku li ser vê çoynameya Amedê hevalan û hemûyan jî Yanî agadarî wergirtin û em hêvîdar in ku ew jî wek dibên dest pê bikin, ew jî bidin ser rêya Amedê, ew jî biçin wir bibînin. Bi rastî hesteke gelek xweş e. Ez vê ew ê yanî vê rawêjê, vê nesîhetê didim hemû hevalan ku ew jî biçin. Ti tişt tune ye, ti rîzîko tune ye. Di jiyanê de her tişt îmkan e rîzîko hebin lê belê xemnake divêt mirov divêt mirov xwe bide pêş û biçe. Belê. Em gelek spas dikin. Bi hatina we em gelek kêfxweş bûn. Temaşevanê hêja em gihîştin dawiya bernama xwe. Heta sibê bi min di xweşiyê de sibê jî mêvanê me hunermend Zozan hûn bi xwe dizanin bi xwe jî çûbû festîvalê Batmanê beşdar bû strana li wê dira got cara yekem e piştî demekê dirêj çûbû welat me wê dawet kiriye heta sibê bi min di xweşiyê de roj baş.